رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ser heyatê sehabiyan. Çiqas ji Pêxemberê me aleyhî selatu weselam hez dikir. Bîlal el-Hebeşî radiyallahu anhu Xwedê Teala jê razî bû. Muezzinê Pêxember aleyhî selatu weselam bû. Pêxember dûm digot ya Bîlal rabe azanê bang ke bira dilî merhetiya xwe bibînê. Em herne huzûrî Rebbî xwe bisekin nimiya xwe bikin ya Bîlal. Azan ban dikir sewtê Bîlala pir re xweş bû. Di wextê Pêxember aleyhî selatu weselam jî wefat kir mir. Divê Bîlal nikamibû gote eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah. Damîş neabû dilî xwe got û azana ban kira û bigote eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah. Sebî xatirî werga Medînê terikand azan terikand. Çû. Divê zemanek çû wextek çû. Bîlal di xewnê de dî Pêxember eleyhî selatu weselam. Pêxember pê re got ya Bîlal qet te bîra me nekirî ya Bîlal. Te bîra me nekirî tu werî me bibînî ya Bîlal. Bîlal ji xew rabû û hate Medîna Pêxember eleyhî selatu weselam. Hate Medînê Hesen û Husên zarê qîzê Pêxember eleyhî selatu weselam. Got ya Bîlal. Got te azaneke xweş ban ke bîna te ji kalkeyê me re ban dikirî ji Muhammed re eleyhî selatu weselam. Ê tema Bîlal el Hebeşî ye nikame bê nah va zarê qîzê pêxember eleyhî selatu weselam in. Got Bîlal rabû û tîze azaneke xwe ban kir. Got ban kir Allahu Ekber Allahu Ekber. Got heta gihîşte Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah girî kete qirikê wî nikamû dewam kira, nikamû bigota, deng jê derneket. Medînê got wextê azan bihîst, Medînê gişkî rabû got Pêxember eleyhî selatû weselam tîza vegeriya. Gîr rabûn kêfî giyan xweş bû got Pêxember vegeriya eleyhî selatû weselam. Medînê gîr rabû. Gişkî çûne hindê cî Bîlal got azan van dikirî. Got dinêre Pêxember eleyhî selatû weselam ve nekerî. Azanê van dike Bîlal nikane bîjê, deng jê dernakeve. Got wellahî rûke çiqase çetin bû. Wextê got ew got azana van kir Bîlal got eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah. Rûke wiqasay me çetin bû. Bîna got rûya Pêxember eleyhî selatû weselam deşeme kirî. Va hezkirina sehabiyan ji Pêxember eleyhî selatu weselam hez dikirî Bîlal, sehabî Bîlal, sehabî gişkî ji Pêxember pir hez dikirin, ji nefsê xwe bîtir, zarê xwe bîtir, pê sinetê wî diçûn, pê şûrê wî diçûn. Emrê wî emrê Xwedê Teala ne, fe ya Rabbî ti me ji dîbûna sehabiyan û ji dîbûna Pêxember eleyhî selatu weselam mehrûm nekî ya Rabbî. Fe ya Rabbî ti me ji dîbûna sehabiyan û ji dîbûna Pêxember eleyhî selatu weselam mehrûm nekî ya Rabbî.